Navê min Welat e. Ji serê Ganiyê me. Ez 2014 tevra hêza parastinê bûm. Îro êdî ye û êrîş ser me hene yanî gerek em cihê xwe bigirin. Axa parastina xwe bikin, axa parastina miletê xwe bikin. Yanî ew êdî rast êdî ew me gîş heye bes ew yanî ana eskertiya me em bêjin parastina axa axa xwe em em dikine. Yanî îro ro gerek em her kes xwe ber rabin êrîş ser me hene. Ve êrîş ji ana ser qeweta min micihê. Ser Til Temir heye yanî ser li milê Qamişê heye yanî êrîş her derê ser me heye. Yanî gerek îro re xwediyê xwe xwe derkevin. Xwestina xwe xwe bikin. Û heta wek dibê nuqta xwîn me de hem biparêzin. Em dev jê nagerin. Her hevalî pîroz dikim. Her miletî pîroz dikim. Li dayikan, li bavan, li her kesî pîroz dikim. Û li şehîdê xwe jî wek dibê pîroz dikim. Cejna me gîşa li her kesî pîroz dikim ez. Cejna malbata xwe jî pîroz dikim destpêkê û serkeftinê ji hevalan dixwazim. Silavê min ji we re heye. Navê min Xalid Xesan Mihemed e. Ez ji Qamişlo me, ji Qedûr Bekim. Dinya eyd jî yanî em Eyda miletê xwe dikin bajarê xwe. Eyda dayika xwe wana jî dikin. Em vê eydê em vê dekê ne em ji hemû tiştî re hazir in. Ji dijmin re, ji çetê DAIŞ'ê re, çetê Tirkî re em nobetê xwe digirin. Em hazir in ji hemû tiştî re. Dawê miletê xwe dikin. Ev ê ji derve ye Ewropayê, Amerîkayê, Tirkî. Em dawê ji wa dikin ku vegerin bajarê xwe bajarê xwe parastin bikin.